Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bawermendên hêja, seyda û melayên bi rûmet, me di serî de jî got, hinek tişt hene mînhacê bi kurtayî behs kirine bes ji me re kafî nehat. Vêca em ê vê mesela di dawiya vê pirtûkê de înşallah berfirehî bînin. Yek ji wan mesela jî mesela hemlê ye. Mesela ku mirî bimire pîreka wî hamîle be yek ji wan jî ev e. Vêca dema ku pîrek hamîle ma û mêrê wê mir em ê çi kin? Wextê kesek mir lazim e ew pîrek wextê hamîle be di batnê wê de ew zarok em ê sax qebûl kin. Ya di duê ne ku em ê sax qebûl kin. Lazim e sax be. Pêwîst e sax were dinyayê jî. Yani pêwîst e sax a qîra bide yan bibêhnije yan doktor bêjin sax e welhasil. Vêca manî me em ê çi kin? Em ê çi kin? Em ê vekin wê hemlê. Yan mirî ye yan sax e. Mirî bi tiştek e, sax bi tiştek e. Wextê sax hat dinyayê yan kurik e yan keçik e. Yan du kur in yan du keç in. Yan kur û keçik e. Başka nîn in. Ev in îhtîmalên hene. Vêca em ê çawa çêkin? Eger ku warisên wî meyîtî li hevdu werin, bijin hevdu em bimînin hêviya hemla pîreka meyîtî. Bila hemlê xwe danin ka ew hemil çi ye. Goreyî vê em ê xwe li paşê lêkdû vekin ya qenc û baş ew e. Çimkî ew hemil kurik bê dinyayê tişt ke, keçik bê dinyayê tişt ke, sax bê dinyayê tişt ke, her bi herê wan tên guhortin. Vêca wextê ne xwe li hevdû nehatin, got nexêr em ê niho bi malê xwe lêk vekin. Paşê hemil Çawa hat dinyayê em ê carek dîtin kêm û zêdayê xwe li êkdû zivirînîn. Welê bêjit hakimê bêjin hakimê bêjin wa ez behra herî gerek nadime we. Ez ê îhtîmalkê dim ev hemla henik kure kurike behra herî mezin e ez ê behrê hêlim vê dê mewqûf êxim êxim emniyetê de danim cihê emniyetê Tişta mazil hewa lêk veke. Vê zemanî me ji vê meselê re em ê çi kin? Em ê meselekê çêkin hemil tê de mirî. Em ê meselekê çêkin hemil tê de du kur. Em ê meselekê çêkin hemil tê de du keç. Em ê yanî sê mesela em ê çêkin Heta ku ev mesela hemlê taze bihê fêmkirin. Ku berê xwe bidin vê tabloyê û berê xwe xweşkûk bidinê, taze bidinê, ev e zewcet, ev e dayîk, ev e mam. Kesek miriye, pîreka wî heye, diya wî heye, mamikê wî heye. Ev ên hene li ser wî bêjin ka em ê behra wî lêk vekin. Em ê wereseta wî lêk vekin, em ê terîka wî li xwe par vekin. Me got sê hal hene. Em ê sê mesela çêkin. Halê ewil mesela ku em çêkin em ê wê hemlê mirî qebûl kin. Dema me Hemla zikê pîrekê mirî qebûl kir, ma dayîk û zewcet û mam em ê vê gurê fekine. Zewcet wextê zikê wê hemla zikê wê mirî be. Demekî zarokê wê nînin. Em ê çaryekê dinê. Demekî zarokê me miriyek nînin, em ê sêyekê din diya wî jî. Ev halê ewil e. Em ê mamê jî esebe qebûl kin, ev em ê de mam jî esebe qebûl kiriye. Me zikê wê hemla zikê wê mirî qebûl kiriye. Sisê û çar dibe çend eslê vê meselê dibe 12. Ji dozdeha em sê ya didin zewcetê, em çarê didin dayikê, yanî sêyeka dozdehê çar e û tişta ma pênc e em didin mamê, heml bi xwe miriye em tişkî nadinê. Pênc û çar bû neh û sisê jî bû 12 eslê mesela me 12 e. Ev mesela ewil e em hemla zikê pîrekê mirî qebûl dikin. Haletê diduya em çi dikin em bêjin hemla zikê pîrekê kurik e. Wextê kurik bi zewcet heştiyekê distîne bera wê çaryekê bû heştiyek. Dayîk şeşyekê distîne bera wê sêyekê bû şeşyek. Mam Mehrûm dimîne. Çimkî kur heye mam tişkî nastîne, saqit dibe, ji dewre dişît biçin. Ê kur çi distîne, kur dibe esebe, kur dibe esebe ave. Aha. Ev mesele şeş û heşt e, dibe 24. Mesela di duwêj 24 em digirin. Ji 24 a heştiyeka 24 a Sisê ye me da zewcetê, şeşyeka 24 a çar e me da dayikê, mam me got wê di dem mehrûm ma, me tiştek nedayê, saqit bî çû û me hemla zikê wê kurik qebûl kir, em ê hevdeh behra hêlin ji em ê hêlin ji kur hemlê re heta bê dinyayê. Haleta sisiya em hemla zikê pîrekê sê keçik du keçik qebûl dikin. Du duwa zêdetir ferq nakin. Dîsa heşt yek ya zewcetê ye, şeş yek ya dayikê ye, mam esebe ye, mam esebe ye û du keç em qebûl dikin selûsanê em didin wan. Ev mesela hejî 24 ye, sisê digihê zewcetê, çar digihê dayikê, mam esebe yekê distîne û du keçik jî şazdeha distînin. Em berê xwe bidinê ev e sê mesele. Di va her sê mesela de mesela herî em behra gelek bihêne kîj mesele ye? Mesela didu ye ya kur e. Em kur qebûl dikin. Wextê me kur qebûl kir em ê 17 mesela hêlin. 17 behra em ê hêlin. Nexwe em ê mesela kur qebûl kin, em ê 17 behra mewqûf hêlin danin erdkê yedê emîn derekê em ê behra wê hêlin danin wê dê û behra dayikê û behra zewcetê em ê din wa Zewcet sêyeka xwe bi, dayik jî çaryeka xwe bi. Tişta me em ê hêlin, lewra me hemla zikê pîrekê kur qebûl kiriye. Yanî ev tabloa henê, birayên misilman, ev tabloa henê haletê hemlê bi temamî li mirov dide fêhmkirin, eger ku mirov xweşik berê xwe biditê û bi fêhmatî berê xwe biditê, ev tablo hene her haletê ewil, haletê diduha, haletê sisiya û ji bo haleta pêvetir jî nînin. Vêca em ê di haletê diduha de ku kur e, em ê hemla wê kur qebûl kin, em ê 17 behra jê veqetînin danin erdekî, ma wê dê çend, ma wê dê heft ber em ê din pîreka wî, dayika wî. Mesela hemlê tişta ku em bikarî bibêjin ev qas e û Xwedê Teala yê herî zana û elî û xebîr e û heta carekî dî em bigihên hevdu bimînin xêr û xweşiyê de înşallah.